جبر هبونا شر لهردو پارێزگehên Idlibê û Hemayê berdivkê emîndarê giştî yê netewên yekgirtî metirsiya netewên yekgirtî derbarê silametiya derbederin herdû parêzgehên Idlibê û Hemayê nîşan de. Stîvan dû carîk berdivkê emîndarê giştî yê netewên yekgirtî ra gihand ku ji ber hebûna şer li başûrê Idlibê û gundewarên Hemayê kobûne sedema kuştin û birîndarbûna sedan kes. Bi hezaran xelkê sivîl yên wan deverin ku şer lê heye derbeder bûne û çarenivîsa wan dibin metirsiyê de ye. Dû carîk got ku li gel destpêkirina werzê zivistanê dabînkirina cihê Hewanê ji bo hezaran derbederin herdû parêzgehên Idlibê û Hemayê bû cihê metirsî û fikara netewên yekgirtî. Herwiha dû carîk serbar kir û got ku li Xotaya Rojhilata Şamê di şer û pevçûnan de bingeha tendurustî ya sereke li bajarokê Medîra ji aliyê balafireyên şer yên rejîma Esed ve hatiye armançkirin û têkbirin. Di daxuyaniyekê de netewên yekgirtî ra gihand rasta çend deverek li Sûriyê astiyê şer tê de kêm bûye. Lê hîna li bêhtir deveran şer û pevçûn bi awayekî giran berdewam in. Herwiha daxuyaniya netewên yekgirtî eşkere kir ku 13 milyon kes li Sûriyê pêwîstiya wan bi alîkariyên mirovî yên sereke, mîna xwarin û av û cihê ve Hewanê heye. û rojane ew ji mara rastî bêbehriyê dibin ji mafê herî serekeyê jiyanê. Daxuyaniya netewên yekgirtî serbar kir ku rêja 69 li ser sedê ji xelkê Sûriyê di hejariyê de jiyana xwe derbas dikin.